Guhdarên hêja û delal, ji dengê Hêvî FM silav û rêz. Ez Diyale Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em li hola Diktor Hejar Ehmedin yê pospora di nexweşiyê çawa de. Dem baş Diktor? Dem baş serçava. Diktor di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa înhîraf bikê, kêmayiyê çava çi ne? Rastî çav bi xwe yanî wezîfeta wî, erka wî ne tişta bibînî. Ji hemû mesafe de niha em yanî reqem car dibin heta 50 kîlometrî ku mol dereke bilind bê mo karî bibînî temîz bikî ku erda pêşa mo rast bê yani weke ser xet ufuq bê mo karî li qasî bînî. Ji dûr jî mo dibînî û ji nêzîk jî çavê yên yê normal yê bê kêmayî taban li gorî emir dimînî niha ya zaroka biçûçik sê salî çar salî heta 5 santîme nêzîkî çavê xwe karî bînî û her mo mezin dibe hinekî mo dûrî xwe bikî heta yek bi ser çilî 45 dikevî nêzîk di di dûraniya dest de nikarî bînî berçav ka dê berçavê xwe guzlika dê berçavê xwe heta karî tiştê di dûrbûna destê xwe de dibînî ji dûr ve gereke her wextî însan bibînî ev em bijin însanê normalî bê kêmayî lê rastî ew însan kêm yani bêhtirî bêhtirî xwe mirov tiştek ji kêmaya çav heye. Hinek jê nêzîk dibînin dûr nabînin. Hinek jê dûr dibînin nêzîk acî bara çêdibin. Yê ku dûr dibînin nêzîk nabînin cor bijin med med beser dûr dibînin. Yê nêzîk dibînin dûr nabînin em bijin hesir bi latîn bijin meyop. Û hinek hene di nav vana de rengî sê heye ew ya amî bijin de înhîraf bi latîn bijin astigmat. Sûreta wê ne dibînî lê kîmayî ne nezelalbûnek tê de heye. Wê navekî bixwênê tîpên pê re têne xwendin tîpên pê nayê xwendin. Li sûretekî mêzênê tefasîlin têne xuyakinek nayê xuyakin yanî dibêjin nerehetîkek dîtinê de heye. Ez dibînim û ez nabînim. Em wê dibêjin ev ya ku bijin înhîraf e. Xeyalê çav ew xeyal wextê ku rehnek tavêjê ser çi hebûnek hebî tiştek derdorê me de hebî rehnik didê wêne û ji wê tê çav. Ev di çav de reşka çav heye bellora yani weke kristal adesa çav lens ew heye wê xeyalî ew suretê ji derve tê ku bikeve çav de difokusênê ku bikeve ser şebeka çav. Kêmaye hemûçke çê dibin diva her diva misewayê de ne. Reşka çava ew ke cama saetiye adesa çav lens û şebeke dûrbûna şebekî ji ve her du mijarê hem. Na çav wextê gelekî mezin bê û adesa ew adesa ku me got bê xeyalê tê suretê ji derve tê ku bifoksênê bixêlê ser şebekê qeweteke adesê heye. Çavê normal bê adesa normal bê û reşka normal bê ev tev de xeyal tê difoksê ser şebekê. Wextê ku reşik normal bê saxlem bê û adese zêde Xeyalê ser du kom bikî, zêde terkîz bikî, fokesa wê zêde bî, berî şebekê digihê. Berî şebekê ew xeyal çê dibê însan nabînê. Divê ew tişta mirê dimêzê nêzîkî mihub bî. Em ji biro dibêjin nêzîk dibînî dûr nabînî. Ev ya meyop e. Ev rengek jê ya jî ino edese bi xwe qeweta wê normal e lê çav mezin e. Mesafeta neqeba şebeke û edeseyê de dirêjtirî ji tabîiyê normal e. Dîsa xeyal nagihê ser şebekê. Çav mezin e, xweşkatiyê dê lê çav mezin e xeyal nagê ser şebekê ew jî nêzîk dibînê dûr nabînê. Ev e rengê me yo. Rengê dê me dûr dibînê nêzîk nabînê edese hinekî zeîf e. Wê xeyalê zû kom nake yanî kom nake ku bigê ser şebekê çi pişt şebekê kom dibê. Ji bo wextê çiqasî tişt dûr bê bêhtir tê ser şebekê xeyala wê tê ser şebekê. Tişta xwe nêzîk tê çê pişt şebekê nesafîbûn çêdibê nezelalbûn çêdibê yan jî di alikê dî de çav piçûçik e. Edese normal e, fokesa wê nîzamî ye. Lê çav piçûçik e, şebeke zêde nêzîkî edesê lens e. Ew lens bi gorî qeweta xwe ya normal wê fokesê bikê, diçe pişt şebekê. Divê însan xwe dûr bikê. Ji bo min tişta dûr ve rehet e, tişta nêzîk aciziya wî çêdibe. Dewra emir di înhîrafê de heye. Ev me got hemû emra de ev muhtemel e çêbibe. Dewra emir piştî 40 saliyê ew çêdibe û ev edese zeîf dibe. Nema sûret. Kom dike ser şebekê, diçe pişt şebekê em ji biro em edesena dêne ber çav qena fokesa wê zêde bikî yan divê însan xwe dûrî tişa bikî. Reşka çav me got ew jî weka vam şebêh ne ber cama saetî ew jî dewra wê gelekî heye ji ber ewilî xeyal û rehnik ronik tê li ser wê disekinî di wê derbas dibê. Cana ew bi xwe eyn wextê em dijin teşbîha cama saetê weke wê grover tê û weke parçekî ji gok ye misêwa ye. Wextê ku ev misêwabûna wê kêmayî dikeve tê de ji alî wina de lopom dibe yan bariz dibe weke kon lê tê cana dişibihên dijin qernê mexrûtiyê weke mexrûtakî lê tê weke heremekî lê tê serê wê tûj dibe ev jî nahêlê ew xeyal û ew rondikê ji derve tên bikevin çav de. Ew ji divê sebebê kêmayî astigmat û va kêmayî ye. Ev hemû îlaca we ev na kes nikarê tedexul tê de bike yanî ev na bi hebûna însan re çêdibin. Tişteke tebîî. Yanî ji kêmayî jî bê lê bi bûniya însan ve girêdaye, bi çêbûna wî ve girêdaye, bi wiraseta wî ve girêdaye. Hûn nikarî tehekûmê pê bikî, kontrol bikî. Kontrola me tê bi rêya guzlika. Yê me yo bêm xwe guzlikê dî de ku tişta bi jê re nêzîk bikî ger biçî dûrbînê yê yê astigmat pê re bê qena sûret pê re safî bibê. Hemû îlacat bi guzlikê ne. Ji xeyrî yê ku mişkile di reşka çav de bê heta emrekî mo karî îlacat nedî hene. Yê reşka çav bi îngilîzî dimê de kornea emelî ser çêdibin, lêzer ser çêdibin. Piştî 20 salî wana mo karî bibê bedîl ji guzlikê re. Yek hej guzlikê nekê bike lê ser lêzer çêbikê. Emeliyatê lêzer nacihin doktor. Ew jî nacihin erê bê bersiv ji ji guzlikê re. Heta çiqasî nacihin? Yani weke ti pirsgirêkê reşkê nebin 100% nacihin. Yani mesela kêmayî çêdibin teknîkê dexteyek çêdikê muşkile îxtîlatat çêdibin reşik nakeve cihê xwe de taze. Ew kêmayî lê hin dikin. Mesela sedî di dona nabê pirsgirêk ji bo nimho çênekî. Mo çêdikê. Di vir de tişteke muhim heye. Me got hemû emre de çêdibin di emrê zaroktî de ya muhim ho ser wê bisekinî. Ji ber damarê çav û şebeka çav heta deh saliyê ku sûret, em xeyal, wêne ku negihayê de safî û zelal paqij ew jî mesaja xwe rast nadê mêjî û mêjî qebûl nakê. Xasna wextê ku çavek tenê bê Çavek xeyalaya xwe safî didê me, çavê dî nadê me, teşwîş tê de heye, nezelalbûn tê de heye, mêjî wê nezelalbûn qebûl nakî. Wek ey tişta xweş dibî ya nexweş nabî. Heta deh saliyê miho vê muşkilê nas nekî û çareser nekî, ew çav dimînê kêm, seqet dibî. Doktor wexta çavek rast be û çavê dî înhîraf pê re bê hûn çi îlacê dikin? Dîsa guzlik e. Em vê jî ji bo em dijin yê li xwe pişik bê. Goman hebê cem zarokê we hebin gereka fehsekê jê jî kontrol bikî. Kêmayê hebê qene guzlikeke acil mo çêkî û çavê xurt mo bigirî. Yanî îtîmada însan dikeve ser çavê xurt. Mo wî çavê xurt digirî qene hinekî çavê dij were şixulandin nemînê seqet. Ji ber ku heta niha elaca wê seqetî ne. Em dijin kesel wezîfî misalan dijin de xetaş, xemeş ev hemû yanî ino çav kêmayîke wî tê de heye nayê selhandin. Heta niha di ti dinyayê de elaca wî nîne. Elaca wê esasî ku mo naskî berî emrê deh salî û miho guzligê çêkî û çavê qenc bigirî. Teban ew her emrekî wextek jêr heye bi heftiya ye. Mo karê bigirê jê re û yanî miho mutabaa bikî. Em ser vê gelekî direkizênin ji ber mesela du çavên xisarete çavek ji xwe de seqet bibê. Ji kêmayî yan malbatê bijê dexem nîne heta mezin bê yan wela niha derfetê me nîn ne ew muhim e. Tê ez bi goman min û zarokek mişkila wî heye divê ez bime cem textor ez îlac bikim. Yê mezina ser deh 12 salî wana re êdî ti pirsgirêka wilo acil nîne. Karê biecirênê mişkile nîne. Yanî hinek hene çavê wa kêm in jî lê wextê ku serê wa ji ber neêşî yan ne zêde nexwendevan in gelek şixulê wa bi çav nebî mo karê bijî ne acil e jî. Lê ya zaroka ew acil e û îsafî ye û awarte ye û divê bi lezgînî lê were pirsîn. Girêdana serêşê bi înhîrafê ve heye? Heye. Înhîraf jî û med jî wextê ku hebî. Me got wextê em dixwînin çavê me ne hazir e ji tişê nêzîk re, hazir ji tişê dûr re. Em dextekê çêdikin ser çav, serê çav têşê û tavijê serî. Ji bo vê yekê em guzlika çêdikin. Ji bo em dibêjin carna çav kêm e jî yan med pê re heye. Lê însan tişê dûr dibînî, tiştê nêzîk jê re ne gelek muhim in. Ez kêmayî dibînim çavîna de betîbar mezin em nabê. Pirsgirêk jê re û tişê dûr dibînê û ne xwendevane meselen ew hîwayeta wî nîne tişê nêzîk bixwênê û tişê nêzîk neyzênê ez wî dixeyirînim nabêjim îcbarî tê çê bikî lê zarok îcbarî ye yekî xwendevan bê serê wî têşê îcbarî wê çê bikê li xwe bipirsê ji dervî haletê xasî ku mo îcbar dike wekî dî mo karê li gorî haceta insên li gorî îhtiyacê wî ne mo jê re guzlika çê bikê. Doktor şîreta dawî tu çi dibêjî kesê ku çavê wan înhîraf pê re? Kêmayê çaveke me gotî, bêhtir emrê zarokî de min lê pirsî. Malbatin hene, bi te dewra wîrasetê tê de heye, zan çavê we kêm in, ev gerek re zarokê xwe pirsin. Çiqa mo zû lê bipirsî. Îmkanê îlacê derfet heye bêhtir ev çav seqet nebê û mo biparêzê ji kêmayê. Yanî em vê dibêjin. Em dibêjin bila kes ji guzlîka fêd nekê. Yani xasten jin. Jin gelekî dimînê jê re pirsgirêkek in û kêmayîkek yan wilo menzera xwe nexweşik dibînê bi guzlîkê em dibêjin li van mesela nemêzênin. Yanî însan bi ruhê xwe xweşik e. Divê tehemula her tiştî bike. Carna însan hene şansê wa tê destekî wa kê me lingekî wa kê me guhekî wa nîne mişkeleke wilo heye vica eva dî hinek kê me çava guzriyekê dinî pê dîtina wî taze çê dibî bila ji vê fêhêt nekin û zû çiqa nexweşiya xwe mo nas kir mo zû lê pirsî mo bêhtir elac bikî. Di dawiyê de em gelek spasiya te dikin doktor. Spas ji bo jî û saeta xweş. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xweş koşeya nûjdar heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.